Şandeke Rêveberiya Deriyên Sînorî û Deryayî ya Hikûmeta Sûriyê serdana Deriyê Sêmalka kir. Şand li gel Rêveberiya Sêmalka ya Rêveberiya Xweser civiya. Di civînê de Fermandarê Asayîşa Hesekê Merwan Elî û cîgirê wî Mehmûd Xelîl Siyamend Efrîn beşdar bûn. Li gorî rêkeftina 29 Çile wê karmend û rêveberên Deriyê Sêmalka li cihê xwe bimînin. Çend karmendên hikûmetê wê li Sêmalka bêne zêdekirin û wê li wê derê jî ofîseke hikûmeta Sûriyê hebe. Kurdistanê jî bi we re hene bi vî awayî. Vîvyan Fettah ji Qamişlo li gel min e. Vîvyan bi xêr hatî. Di civîna berpirsên hikûmeta Sûrî û berpirsên deriyê Sêmalka de çi hatiye behskirin? Wê ti guhertin di sîstema derî de çêbibe yan na? Halî hazir Dilbixwîn tu guhertin di sîstema hatinûçûnê di deriyê sînorî yê Sêmalka Pêşxabûr di navbera Rojava û Başûrê Kurdistanê de çênabe. Tu guhertin tune ye nîne. Lê bi awayekî giştî mirov dikare bêje îro ji xwe şandeke fermî ku ji bo yekem car bi awayekî fermî şandek digihêje deriyê sînorî yê Sêmalka bi rêveberatiya derî. Belê dîmen neman hûn dibînin ev berpirsên hikûmeta Sûriyê ne, berpirsên deriyên sînorî ne, li gel berpirsên dergehê Sêmalka ne hûn dibînin. Li wê derê hevdîtinek pêk anîne berpirsên hikûmetê yên deryayî û yên deriyên sînorî Der derbasî Sêmalka bûn li gel berpirsên Rêveberiya Xweser yên Sêmalka jî di civînek pêk anîn û piştî civînê jî çûne serdana hinek cihên deriyê Sêmalka kirin. Ev jî dîmenên deriyê Sêmalka ne. Vîvyan Fetah careke din li gel min e. Vîvyan keremke berdewam bike. Belê Dilbixwîn di civîna îro de ji xwe ya şanda hikûmetê ku bi pênc otombêlan û ji bo cara yekem ew qîsî bi awayekî fermî digihêje deriyê sînorî yê Sêmalka tê de rêveberatiya deriyên sînorî yên bijayî û darayî yên yê wê hikûmetê tê de beşdar bû di wê şandê de. Di heman demê de Merwan El Elî rêveberê rêveberê Emnul Am yê parêzgeha Hesekê tê de beşdar bû bi Baz Ehmed rêveberê giştî deriyê sînorî yê Sêmalka re civîn encam da. Ji xwe em jî îro çûn Sêmalka Dilbixwîn lê civîn girtî bû bi tu awayî ji bo ragihandinê vekirî nebû ne jî press konferans yanî konferansa rojnamevanî hebû piştî wê civînê. Lê di nava civînê de rêkeftin li ser wê yekê hate kirin ku halê hazir wê hatin û çûn di deriyê sînorî yê Sêmalka de wekû xwe bimîne pênc endam, pênc karmend yên hikûmeta Sûriyê li wir Îro bi cî bûn, yanî pênc kes îro ji wê şandeyê daketin li wir man, li deriyê sînorî yê Sêmalka man. Wê ev kesana li wir kar bikin, dewama wan wê li wir be. Ji xwe hevbeşî û hemahengî di navbera wan û rêveberatiya berê de wê hebe. Hemû karmendên Kurd yên ku li ser deriyê sînorî yê Sêmalka ev heyama çend salan e kar dikin wê hemê li cihê xwe, li şûna xwe bimînin û karê xwe berdewam bikin. Sîstema derî bi taybet ji rûyê mirovî ve wê wek xwe bimîne. Niha halê hazir sîstema hatinûçûnê jî wê wek xwe bimîne. Dibe ku di pêşerojê de guhertin di sîstemê de çêbibe lê niha bi tu awayî tu guhertinek li ser deriyê sînorî yê Sêmalka, Pêşxabûr di navbera Rojava û Başûrê Kurdistanê de tu guhertinek tune ye. Sîstem wekû xwe maye. Pênc karmendên hikûmeta Sûriyê îro li wir bi cî bûn. Ji xwe şanda ku çû bi pênc otombêlan bû. Di wê şandê de wekû min got Merwan El Elî jî amade bû rêveberê Emnul Am li parêzgeha Hesekê herwiha di heman şandê de jî şandek ji rêveberatiya deriyên sînorî deriyên bijayî yên hikûmeta Sûriyê beşdar bû. Ziyaret Vivian ziyaret çûn û hatin wê wek xwe bimîne yanî wê çûn û hatin hebe wê ti guhertin tê de çênebe? Li gorî zanyariyên taybetî ku me bi dest xistin niha halê hazir wê wek xwe be. Yanî ziyaret hilgirên îqameyên Başûrê Kurdistanê, hilgirên îqameyên yên biyanî yên Ewropî niha heta niha yanî tu guhertin niha çê nebûye. Piştî civîna îro derî wek xwe wê birêve biçe. Wê di pêşerojê de bêtir gotûbêj yan jî civînên din bêne encamdan, danûstandin wê bê kirin li ser deriyê bazirganî. Ji xwe em dizanin ku Sêmalka deriyekî Mirovî ye, însanî ye, bazirganî ye. Xelk tê de hatin û çûnê dikin. Bi hemû awayan derî niha wek xwe ye. Yanî çûna şandeke hikûmî îro ji bo wî deriyî nabe cihê metirsiyê ku wele derî hate girtin ya jî ti guhertinek hate tê de hate encamdan. Tenê pênc kes, pênc karmendê hikûmetê li wir bi cî bûn. Wê hemahengî di navbera her du aliyan de hebe. Eger guhertinek hebe jî di pêşerojê de wê xuya bibe lê niha halê hazir tu guhertin di sîstema hatin û çûnê ya deriyê sînorî yê Sêmalka pêş Xabûr di navbera Rojava û Başûrê Kurdistanê de çênebûye wek xwe ye derî dil bixwîne. Belê. Gelekî spas Vîvyan Fettah ji Qamişlo. Li aliyê din şandeke hikûmeta Sûriyê ji bo wergirtina saziya postê yanî berîdê li gel parêzgarê Hesekê civiya. Di nava şandê de Rêveberê Karûbarên Siyasî û Rêveberê Giştî yê Dezgeha Posta ya Sûrî Îmad Eddîn Hemed hebû. Şandê ji bo temamkirina karê wergirtina Rêveberiya Postê ya parêzgarê parêzgehê bi parêzgarê Hesekê li gel Nûreddîn Ehmed civiya. Parêzgariya Hesekê berî niha belav kiribû ku armanca serdanê ji nû ve çalakkirina xizmetguzariyên dezgehê ye, bi taybetî jî rêkxistina proseya dayîna mûçeyên fermanberan û xanenişînan yanî teqawîtan kesên ku xanenişîn bûne, her wiha li ser pirsên xizmetguzariyê li parêzgeha Hesekê jî axivîne. Hevserokê Encûmena Cîbicîkar ya Kobanê yan jî Kantona Furatê Ferhan Hec Îsa bû mîvanê programa Çavê Sêyem ku Hesên Omer di Radyoya Rûdawê de pêşkêş dike, podcast e. Ferhan Hec Îsa got, Li Kobanê hêzeke hikûmeta Sûriyê heye. Hêza ji Heleb çûye Kobanê wê bi erkê hevahengiyê re be. Dibêje endam û fermandarên asayîşa Kobanê jî wê li wê derê bin û got wê li Kobanê zimanê Kurdî zimanekî fermî be. Mamoste niha hêzê ewlehiya hikûmetê li navenda bajarê Kobanî hene? Belê, li bajarê Kobanî du navendê asayîşa me hebûn. Navendek di hundir bajêr de bû, navendek derveyî bajêr bi navê Îqlîm dihate naskirin. Belê. Ew navenda li derveyî bajêr bû navendek fermî ya mentîqa Kobanî. Belê. Ev ya belkî nav û nîşanê wê jî hatine xewnandin. Girêdayî muhafaza Helebê ye. Belê. Wê di hundir navendê de navend ji xwe bi navê em bê hêzên ewlehiya hundirîn wê were terîfkirin. Belê. Yê asayîşa me ye. Belê. Wê di wê navendê de meqerek yê navenda girêdayê hikûmeta veguhêz di hundirê wê meqerê de wê ciyê wan jî Belê. Mamoste fermandarê hêzên ewlehiya hundirîn wê Kurd be, xelkê Kobanê be yan ji aliyê hikûmeta Sûriyê be? Na wê ji xelkê Kobanî bê. Belê. Ya gorî rêkeftina 29 yeka wê ji xelkê Kobanî bê, wê di gor daxwaziya xelkê Kobanî. Belê. Erkê wê hêza ku ji Helebê hatiye, ji aliyê hikûmetê ve hatiye, li nav Kobanê wê çi be? Ev ya wê di meqerê xwe de be ye. Belê. Li dervayî nuqteyên seyterê ê di nuqatê ku nuqteyê ku me niha bi hevdu re pare vekirî Belê. ê di hundir de wê rola tensîqê Hevahengiyê. di neqeba mentiqa Belê. Kobanî Rêveberiya Kobanî û parêzgeha Helebê de wê ew Belê. rola tensîqê Baş e. Mamoste niha hêz hevbeş in, esayîş û ewlehiya hikûmeta Sûriyê. Kengî ev ê bê yek hêz û bi navê hêzên ewlehiya hundirîn ku xelkê Kobanê ne, esayîşa berê ne, ew ê erkê xwe yî fermî bigirin. Ev ê kengî bi serî bibe ev kar? Yanî mamoste di alî fermiyetê de ev gav hate ranandin di alî fermiyetê de. Tenê di alî li ser rûyê erdê di pêkanînê de wê gav berve wê herin. A îro na meselen navenda asayîşê bi navê hêza hundirîn hate navlêkirin û nav û nîşanê wê hate diyarkirin. Tenê erk û yanî em bê teklîfkirin, birêvebirin. Teyînkirin wê ji xelkê herêma Kobanî bin û wê wek yanî meqerekî odakê em bêjin ya tensîqê wê hikûmet wê hêzên ê navendî wê rola xwe di hundir tensîqa wê de hebe. Baş e. Mamosta. Berê îndîmac hatî çêkirin. Baş. Di fermiyeta wê de hatî çêkirin tenê di alî pêkanîna li ser erdê ez bawer dikim wê gav di vî warî de werine avêtin û roj bi roj em ber bi wê diçin. Belê. Kobanê me dîmenekî cuda dît. Avahiya Asayîşê bi zimanê kurdî û erebî her tika li ser hatibûn vîsandin. Ala hikûmetê û ala Asayîşê jî li ser bû. Ev nivîsîna bi zimanê kurdî wê her berdewam bê di rojê tê de jî? Belê rast e. Ev ya te dî ew mersûmê 13 ê ku reîsê hikûmeta veguhêz Ehmed Birêz Ehmed Şera demê ku ew mersûm daxistiye di hundir wê mersûmê de rewabûna zimanê kurdî. Rast e gor dilê me belkî nebûye ji ber ku me dixwest zimanekî fermî di hundir Sûriyê de yê duyemîn bi rengekî fermî were tarîfkirin.